Hevpeymana ku hatî çêkirin îdî rê li ber heme hewldanên ku aramiya wê herêmê têk bibin. Ku sîstema ku hatî avakirin, sîstema xwerêvebirinê ya dûr hatî avakirin îdî wekî sîstemekî xwerêvebirinê bimînê di wê taxê de. Ew gel dikaribin di Helebê de bi aram jiyan bikin. Rehetîkê di nava gelê me giştî de bi aramî ew dike. Her wiha ji bo ku îdî ev sîstem, sîstema ku hatiye avakirin ku çawa civak xwe bi xwe xwedî îrade bê, taybetmendiyên taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ku wekî gelê Kurd û bi gelên ku tê de jiyan dikin pêkhateyên dê ku îdî çawa ev sîstem ya xwe xwerêvebirinê îdî bimînê û çawa karibin di hundir wê Helebê de di sîstem û rêvebiriya Helebê ya giştî re çawa karibin danûstandin hebe, çawa têkiliyên wan hebe, şiklê xwerêvebirinê, aliyeta karkirinê bi hevdû re wê çawa bê. Evana jî wek vê îtîfaqê bingehek ji bo ku karibin wekî sîstemekî nenavendî di hundir wê Helebê de û di hundir wê Sûrî de bibe wekî bingehekî.